طبقا لمخرجات مؤتمر تعزيز الأمن الذي انعقد بتاريخ 22 Bi armanca pêkanîna encamên Konferansa Xurtkirina Aramî û Ewlehiyê, Komîteya Tenduristiyê bi awayekî berdewam xebatên xwe pêk tîne. Li Dêra Zorê heşt nexweşxane û 34 navendên tenduristiyê yên ku bi awayekî rojane xizmetê pêşkêşî gel dikin hene. Li nexweşxaneyên me gelek çareserî tên pêşkêşkirin û hinek cûreyên neştergeriyan jî têne kirin. Her wiha li gorî planeke demdirêj me kel û pel û derman jî li ser navendên tenduristiyê belav kirine. Me projeyên xwe yên sala 2023 jî pêk anîn. Her wiha me projeyên xwe yên sala nû jî ji bo Rêveberiya Sivîl a Dêra Zorê şand. Em ê du nexweşxaneyan berfireh bikin û xizmeteke tenduristiyê ya baş pêşkêş bikin. وذلك لتقديم أفضل الخدمات الصحية للمواطنين.